Em kom bibin bi navê wî de û pesnayê wî jî bidin û em di nav sikin navê navê wê Yesû Mesîh. Halelûya. Kama ta pê bisekin em têkevin huzûrî Xwedê têkevin qutî Xwedê em dilê xwe ji wî Xwedê re vekin. Bavê min ê ezman Xwedê hêja Xwedê dilovan Xwedê hezkirinê Xudan Yesû Mesîh. Ya Xudan di bin navê te min ku di binê Xudan xilaskar e Xudan tê hêja ye tê pîroz e Xudan. Ya Xudan te spas dikim te şikir dikim ey Xudan ji bo her tiştekê ji bo me te dike ey Xudan û te kir ey Xudan. Û dem pêş te jî ey Xudan te me hemîz dike ey Xudan te da ku te serokê xwe bernade me ey Xudan. Spas ji te re ey Xudan û bi rastî tu bavê me yê qencê ey Xudan me hemîz dike me dike nav destê xwe ey Xudan tu me diparizê li karê dîs ey Xudan. Ya Xudan spas ji te re ey Xudan ji bo her tiştek ku tu didê me ey Xudan tu me diparizê ey Xudan. Ya Xudan kom bi navê te de ey Xudan pesnê te bidin ey Xudan tê hêzê bidê her kesî ku li vir kom bûye ey Xudan tu wê pîroz bike ey Xudan. Îza her kes kî ihtiyacatî wê heye Xudan di wan de şîfa kamil bidê wan ey Xudan dengî wan bibîsî ey Xudan di wan îstîcab bike ey Xudan. Li hemû xwe teslîmê te dikin û xwe dikin nav destê te ey Xudan Yesû Mesîh. Ez li mê dikim navê Bav û Law Ruhê Pîroz Xwedaya me gewge li hazir te dibêjim. Amîn. Û niha jî em ê bêne ne Xudan rûmet û hurmet ji te re Xudan tê hêjayê ku pesnê te were dandine Xudan wavê te were bilindkirina Xudan û binê biginê ezmanan. Halleluya. Kavan em barkin bibin Yesû bi serweriyê xwe a te erdê. Hew dibîne û hew dibîsê û hew zanê hew me kîjan vekê me xilas bikê û me hîmayet bikê. Hew tenê zanê. Hew kilî wekî din kilî merîfe û kil qudre ye. Halleluya. Xwişka wek heca ji kar ji niha teqdîmatê xwe têkina destê xwe de wan biqedimînin. Bila her tiştek ku em diqedimînin bi navê Yesû Mesîhê. Em her tiştek ku em diqedimînin roj dilê me derkeve. Bila bibe sebebek li ser jiyana me, ser heyatê me û ser zarokê me. Halleluya. Û niha jî peyvê Xwedê nivîsin. Spas Birê Mûsa, spas Grupî Teranîmo, her kesekî li vê derê heye. Bi rastî her kesek li me sêr dike, Xwedê we gî we pîroz bike, we mibarek bike di vê rojê pîroz de. Bi rastî îro mewdûek li cem me heye, em dixwazin ser kinde deng kin. Mewdûek pir muhim e di heyetî me de. Em pê dihesin, lê berî em dest pê dikin, em dixwazim ji we re çîrokekê hewl bidim. Vê çîroka li ser tiştekî ye, bi min re xeyal bikin heger eskerek hebe, vê eskera di şer de be. Okey? Vê eskerî çû xûzê xwe bêxist û dir'ê xwe jî bêxist. Dîno Olîkî û sîlahê xwe jî Dîno Olîkî çekir û ket xew giran û çû serî xwe dîno xew kir. Heva esker di şer de okey herbê bi kesekî din re dike. Tayb. Em bolê xwe bêdin vê meşhedî hono em dibînin ino heva meşhedik vê tefkîre vê eskere û tiştikî nav kire, tiştik ne xemê gêndiye, mir ma wekî heve, çi dibe bila bibe bila bibe. Bes welakin em bolê xwe pê dinê ino vê vê çîrokê vê eskerî vî di vê mewqifî hono re derbas dibe. Bi rastî em wek însan em pê dihesin ino vê eskero di xeterekî de ye, di îhmalekê de ye. Îhmalek êkê heyetî wê însanî bibe, heyetî wê eskerî bibe. Ne waye? Tayb. Îro xwişk û birano bi rastî vî eskerî xewkirî Pêxember Boros ji me re şerh dike vê eskerî xewkirî di şer de kî ye. Pêxember Bolos ji me re şerh dike ino vî eskerî vûyî xew dike di şer de havo vê mu'mînoa ê bi Yesû el Mesîh ê bi rastî di xeflok ruhî de ye û di wê xeflê de moyî. Çû xeflok ruhî, hewa ji me re hewl dide, Pêxember Bolos emîna ku bixwînin di Rûmiyê de, ji me re hewl dide ino ez û tu voke mu'mînîn em di şerek ruhî de ne. Em di şerek ruhî de ne. Bi rastî di Rûmiyê de ji me re dibêje, El-leylu qed tenaha wen-nehar qed teqarab. Em bolê xwe pê dinê çi manesiyê em pê gînin zirwet el-me'rekê, çi manesiyê vê tiştî heye? Pêxember Bolos yekê ji me re hewl da. Bi rastî ortix Pêxember Bolos ji me re dibê ortix wext ne wextê em xew kin. Noho ne wextê em xew kin. Lê îro em bielmin em çû çekê xwe ya jî sîlahê xwe em li xwe kin. Em çû ji sûbet ji sûbet şetewî em robin. Vê rihîme vî ketî sûbet şetewî sikiniye. Gite şortix bi me adî bûye. Em kî çû ji vê sûbetê robin, em wek mumînîn bi Yesû el-Mesîh. Ji ber vê yekê enwanê we'zê min îro dibe Noko ji xew robe. Noko ji xew robe. Noko. Pêxember Bolos di Rîsaleyê Romiyê dewsê sê, dew yek heta dew çor, ji me re şûrna pir muhim dibe, ji her kesekî ji me re. Em balê xwe pê dinê dibe. Hada wa innekum arifûne el-weqt, enneha el-an sa'atan linastayqiz min el-newm, fe inna xelasana el-an aqrab mimma kan hîn amanna. قد تناهى الليل وتقارب النهار فلنخلع أعمال الظلمة ونلبس أسلحة النور لنسلك بلياقة كما في النهار لا بالبطر والسكر لا بالمضاجعة والعهر لا بالخصام والحسد بل البسوا الرب يسوع المسيح ولا تصنعوا تدبيرا للجسد لأجل الشهوات لأجل الشهوات. Îro Pêxember Bolos wek me diye bi me re sê qaîda dibe, sê qaîda esasî dibe El-leylu qed tenaha wen-nehar qed teqarab. Yanê em gihîştine zirwetil me'rekê. Heva yek. Tiştî dir me re dibêje hewo tewcîhek eskerî dide me. Xêr e? Kijan tewcîha? Bi me re dibêje felnexla a'mal zulma we nelbis eslihat nur we nelbis eslihat nur. Li dû gende çi ji me re dibê? Dibê wext tune ye hevo ne niho ne wextê xewê ye. Lê wextê çi ye? Wextê em eslihat nur em li xwe kin. Bi me re dibêje em çû em wek junûd, em wek mu'mînîn bi Rab Yesûa el-Mesîh em kê hozir bin, manê em li pê biskinin û em li bendê el-Qaid el-A'la ne. Kî el-Qaid el-A'la ye ji mu'mîn re? El-Rab Yesûa el-Mesîh. Teyb, em temyîz kin mobênê du tişto. Pêxember Bolos çêrê tiştekî pir muhim dike, çêrê el-intizar dike. El-intizar du canê bi xwe hene, yek selbî û yek feal e, yek îcabî ye. Teyb, em sekin fikret, fikret el-îman el-mesîhî ne li ser wê halê selbî çêdibe. Welakin fikret el-îman el-mesîhî ino hewa dawê ye ji heyetî te re, vê dawê naşit, vê dawê çalak û vê dawê ez û tu vo di mesûliyakê de bin. Fe el-intizar el-selbî tebîetê xwe çi ye? Çi ye el-intizar el-selbî wexta em dibên hewa halok zihnî ye li ser musteqbel tenê terkîz dike û hadir ihmal dike. Û hadir ehwal dike. Fe vî kesî vê di vê intîzarê selbî de dibê çi? Dibê e wexta ez hatim cem Mesîh fe mişkilê min gîkê hel bibin. Vî kesî hana bi vê intîzarê hew dibe. Welakin bi rastî vê tiştî wek izrekî îstixdam dike, manê li pîşê Heyetî noko naskene û li pîşê xetayê noko naskene. Tayb. Ez kê çû zanibim vê keso di intîzar el selbî de lê di intîzar el îcabî de. Ma zahiren tişt heye li ser vê kesî derdê. Ewelê jî dest tiştî berî giyo el kesel el ruhî bi vî re çêdibe. Edem numû di heyetî gende de tune ye. Di rihî gende de tune ye. Ihmal el mewahib, bîkûn li cem gende komek mewahib hene. Bes xelas ihmal kirî, naxwaze tiştek bike. Elaqetê gende bi kesî dûr xwe re û bi Xwedê re pir sar e. Pir sar e. Bi rastî hewa teşbîh kê dibe? Hewa teşbîh wê muwezafî dibe. Î dera şoxil saet hefto û nîvê ye heta dewamê xwe xelas be û here. Teşbîhî vî kesî dibe. Tayb, xitûratê gende çi ye? Ez di vê tiştî de ez bimînim li ser el-mu'min xitûratê gende ino bi rastî tu vê intîzarê selbî îmanek zeîf ji te re çêdike, îmanek tu nikanî tê de Reb Yesû el-Mesîh îxtîbar kî. Wek çi? Wek meselen weznat. Em dibînin ino yekî çi kir weznat du bêl dan xidan. Du bêl dan yekî. Îdin çi kir? Îdin çû wê wezna bin erdê veşart û wextê xidanî girde wa dêke bixwaze derxist da ginde welakin Vê fêde û vê samarê eynî jî em mu'mînîn, em eynî di vê tiştî re em derbas dibin. Teyb, el-intîzar el-îcabî çi ye? Me li ser intîzar selbî dên kir. Teyb, el-intîzar el-îcabî çi ye? El-intîzar el-îcabî hewa halêk e ji yaqaza û şoxila di niha de, di wextê naka de, ne di musteqbel de. Bi rastî em bi yeqîn, em bi yeqîn em bi musteqbel difikirin ino êkê çi bibe. Hevê kesî hono difikire. Bi rastî hevo şexsek musteed e ino bibê Mesîh êkê were. Welakin ez kê bihîşim heta were manê ez novî ginde temjîd kim û ez novî ginde rûmet kim. Tayb, mezahirê, mezahirê ya jî tiştin li ser vê kesra derdên çi ye? Berî giyo vê kesra salatek naşêt ji Xwedê re li mê dike. Heyata salat di heyatî gindi de heye. El Kitab el Muqeddes dixwîne bi tûnak mustemir. Elaqetê bi kesî der re. Wexto xizmet dike di malê Xwedê de xizmak emelî heye. Bi î dûr xwe re û bi Xwedê re. Xwe hesab dike heger şaşbînek kir. Nefsê xwe hesab dike heger şaşbînek kir. Bi rastî her tim muhawele dike here berva çi here? Berva qedesê here. Hewa tu zanî teşbîhî kê dibe? Teşbîhî yek bi rû rûyî Xwedê dere cêm. Heger heva vê keso rûkê nere cêm qut bibe û rûyê din here, vê keso bi rastî pê dihese ino tiştek jê kêm e. Tiştek jê kêm e. Fe ez wek mu'min wexto ez bi intîzar ez ser wî de ez bimînim û ez bibêm erê ez kê bi Mesîh re bim, wexto bi Mesîh re bûm, Mesîh kê mişkinê min giya hil ke. Bes em dikefin şoşînek pir mezin di vir de. Qusûrê af ke, ne ez li ber Xwedê dielmînim yekê çi bike ji min re. Xwedê zane yekê çi bike ji min re. Ez bi Xwedê re divêm tu kê ji min re holo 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 bikî. Çima? Em pirsikê ji xwe pirs kin. Çima Xwedê nediye em çi kirine? Xwedê nediye em di çi zarfî de ne? Xwedê nediye em di çi re derbas dibin? Xwedê nediye çiqas em êşê dikişînin û em çiqas rehet dibin û em çiqas xuli dibin ji şûrit xelkê û ji ê dûr me û ji ê dûr me û ji ê dûr me û birok û malbat û mişkilê mişkilê elaqatê me bi jinê me re û elaqatê me bi mêrî me re û elaqatê me bi qeç Xwedê vê tişto dî nediya. Xwedê gî diya. Xwedê gî diya. Tayb. Eddawê kitabiyê Pêxember Bolos bi zimanek eskerî bi me re tê dike. Bi me re dibêje divê nelbos eslîhetun nûr. Ne vê sîlaha wexta tu li xwe dikî ya jî wexta tu hildigrî vê sîlaha ne te dike xewn ya jî ne te di fetrê intîzar de dêle. Welakin tu şer dikî, tu yeqeza te re çêdibe, tu hozir î, manê tu bibî çi? Vê sîlaha ruhî be bi rû rûyî Xwedê. Bi rû rûyî Xwedê. Tayb. Çi manesiyê ino ez bi wehyek ruhî ez bieyşim? Tiştî berî giyo, heger ez bi wehyek vê ruhî ez dieyşim, wehyek vê ruhî ez dieyşim, Hewa dizanî teşbîh kê dibe? Teşbîh wê şofêrî li ser rêkê dare mokînê dojû û dixevo çû. Heyotî el mu'min heger vê wehyê ruhî be, yekî vê şofêrî mokînê dojû li ser otostrad û dixevo çû. Vê şofêre ko çi bibe? Heger dixevo çû, yo yekê tu urtê derkê kefa, yo jî yekê di derkê we bibe. Di toliyê de yekê di misteşfê re derê. Xêr e, leeno kolîsyonek yekê çê bibe. Okey? Em wek mumînîn jî wexto em bi wayek ne ruhî em diîşin, Em în vê şûfêra ne. Em di xew de ne û em ser û sirot de ne. Em nizanin kî ca em kê li ortê kê kefin yo jî di ku wer bibin. Yo jî em kê di ku wer bibin. El we'y çi manesiye el we'y ruhî heye? Wexta em dibên el we'y ruhî çi manesiye ginde heye? Yanê el intibah el muteemmed li heqîqet wucûd Allah fî kul tefasîl heyatîna. El-intibah el-muteemmed li heqîqet wucûd Allah. Li heqîqet wucûd Allah. Tayeb. Xêra vê wehyê ruhî hin cara em pê dihesin em tê de naîşin. Em wek mu'minîn. Tiştî berî giyo em bi şuxul mujîl dibin berî giyo. Em bi wesaîl tewasul îctîmaî mijûl dibin, meşgûl dibin. Pir tişt hene em me ji Xwedê bi dûr dixe. Em bi medîyato em bi medîyato hew dikin. Hevê tişto gî jî nêle em dengî Xwedê em bibihîsin. Tiştî din rûtîn dînî. Em dikevin rûtînek dînî. Çi manasê rûtînek dînî heye? Yanê wexto ez wek mu'min ez tên kinîsê vê îbadê di kinîsê de dibe li mêkirin û teranîm û weazat û gitişt heval li cem dibe adetek yanê rûtînek. Ma'al-esef. Wê çoxê bi rûstî em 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 manesiyê el-îbadê el-heqîqiyê em ji bîr dikin. Ino xelos okey ca vê saeta heye ez ê herim hazir bim û ez ê herim xelos bî çû. Xelos yekî mêkirinê royê înê. Ez ê herim û saeta we xweş destî we sax. Sinawa min e. Wexto ez û tu vo, ez û tu vo em birokid me û xwîşkid me wexto teranîmo didinê, wexto der dikin, em dibînin ino birostî Ruhullah di nov me de ye. Em dibînin ino em dikevin huzûrbûnê Xwedê. Em xwe hazir dikin manê em têkevin mahdarullah. Ne manê ez wek mu'min ez vê we'yê ruhî ez hinda kim. Tiştî din î em di we'î de em naîşin nêle em di we'î de biîşin, el-xetaya el-ğeyr mu'teref biha. Û hevû jî mu'min tedmîr dike. El-mu'min tedmîr dike. El-xetaya el-ğeyr mu'teref biha. Xetayên û çûçik dibe ku em tecahul kin, welakin li ser hev kom dibin û kom dibin û kom dibin û paşê çi dibe? Nûrullah nêle em bibînin. Nêle em nûrullah bibînin. Wek çi? Wek em bibên asîfok remlî robû ya jî tûz ti asîfok tûz robû. Okey? Wexta tûz ro dibe û mokîne dimeşin tûz pir mekin ro dibe ya jî asîfok remlî ro dibe û mokîne dimeşin çi dikin bi rêvo? Çi ro vê dixin? Manê çi? Manê her kes pîşê xwe bibîne û îj wê de têke de bibîne. Ne were? Welakin nûrullah hindo dikin. Dara. Vê asîfê remlî wexto tê ser bajarekî çi dike? Rûyekî digire. Rû tu rûyê kûk nabînî. Tu bi zorê dibînî rûyê. Ino heye, derketî. Em wek mumînîn jî wexto xetaya xeyr mu'teref bîha li ca me hebe, Heva vê asîfê remlî ye. Wê rûê digire, nûrullah digire û nêle em nûrullah em bibînin. Tiştî sî ez dixwazim ser dêkim, e'mal zilma di mujtemaatê di me de. Di mujtemaatê di me de. Bolos ji me re xetaya wadiha ji me re hewl dide. Welakin bi rastî Îblîs Bi tûnok bari'h, bi tûnok muhterif, wayê îro di zemanî me naka de teqdîmî me dike û ji te re zînê dike, manê çi? Manê meqbûl be îctîmaîyan. Ma'na hewa bil esas xeta. Fa gereke, gereke em em ji xew re bin ortax, manê çi? Manê em vê eqnîet îblîs dide me û meqbûl e li cem mujtema em keşf bikin. Boros tiştî berî giya ser dide dêr dike, dibê çi? Al batar we seker. Ev tiştî berî giya. Çi manesê ye? Ne bes sekir ino ez meşrûbê vedixem û ez sarxûş dibim. No. Ne wan. Bolos ne kêfê dike. Tu çiqas heyetî xwe de bi ser ketî. Tu çiqas sekir sekir bi necah. Tu xwe çiqo vedinî, çiqo şehadet min re hene. Ez sekir bi sulta. Ez îro di filan mansibî de me. Ez sikir bi tefî li cem min ez çi bixwazim ez karim bikim. Ez sikir wexta ez ji waqiî xwe direvim derim û ez li tiştekî digerim lezzetek mueqet dide min û ez Xwedê ji bîr dikim. Wexta ez îdman dikim li ser ez muselselkî ez sêr kim bi deha saeto. Heva ez sikrayê çêrê dikî. Wexta ez şevgî derbas dikim û ez li ser telefînê me. Ez ji Facebook derdikefim, ez dikefim Instagram, ez dikefim TikTok, ez derdikefim, ez derim Facebook. Û vê hedef, hedefek min tune ye. Heva, heva sikra ê bolos çêrê dikî. Şeklek ji eşkal el-beqere ê ê wextê me dibe berî giyo û ê di duyê tewqetê me ê ruhî dibe. Û li toliyê li toliyê şevê jî em bi xwe difikirin me îro tiştek nekir. Me îro tiştek nekir. Tiştî din ez dixwazim bibêm el-xîsam wel-hesed. El-xîsam wel-hesed. Bi rastî hevno ji el-xetaya el-xetaya ê ê ê herî bilind in. Ê herî mezin in. Dibe ku bi rastî em di kinîsê de xwe yê mumarese kin. Dibe ku hin caro hin caro birokî min şaş dike ê min hedefî min ez herim pî û boskê wî bişkînim. Di kinîsê de we dibe mero me'elesef. Bes ez çi dikim? Ez qînaekî li vê tiştî dikim û ez dibêm ez wî neqid dikim. Manê here xwe çêke. Ma ino di dilî, bîkon di dilî wî kesî do here hînê wî kesî bişkîne. Vê tişto jî çi dike? Wexto xîsamek di kinîsê do hebe, înqîsamat di kinîsê do çêdibin. Bi rastî wexto ez bi nirînê xwe tenê bigirim, ê min doxrî ye û ê we giyo şoşe, wê çoxê li ser vê tiştî dên dike. Wexto ez, ez wek mu'min, ez li wesaîl tewasul îctîmaî binirim û li ser TikToka binirim û li ser Instagram binirim, xelk xwe çû dike, ez jî herim xwe wekî gende bikim, heva çi dike? Havo havo ma ji sefî yo jî ji rêkê Yesû el-Mesîh me derdixe. Ma'el-esef. Ma'el-esef. Tayeb. Çimo xêra xatiyê dêla el-mu'min xewke yo jî ruh el-mu'min xewke. Bi rastî ez dixwazim tiştekî muhim bibê. Xêr têra xew ke, la eno bi rastî wexto mu'min xew dike îblîs kone bi hemû dero pê tehekum bike. Li ser heyotî gindi, li ser molbetê gindi, li ser elaqatit gindi, li ser elaqatê te bi qeçkê te ro kone bi gi dero tehekum bike. Xêra la eno te xew kirî û te şûnê yekî bolos gotî te eslîhet te e'mel zilm li xwe kirî şûnê esliht nûr. Fa wexto ez e'mel zilmê li xwe kim şûnê esliht nûr î bolos bi me re dibêje fa wê çoxê ekîd ez ber îblîs derim ez ne ber Yesû el Mesîh derim. Wexto ez binerim cîronî me rind e Wexta ez binerim wedeî cîronî me rind e, yo jî wedeî birokî me rind e, yo jî wedeî lewî opî me rind e, ez bi tûnak hesûdwî lê binerim, fewê çoxê îblîs bi min tehekum dike. Îblîs bi min tehekum dike. Tayib. Tiştî din ez dixwazim ser ginde dêkim. Pêxember Bolos bi me re dibêje çi? Em çi li xwe kin? Er-Rab Yesû el-Mesîh. Em çû ar Rab Yesû el-Mesîh li xwe kin. Bi çitonî? Hevo zirwet rîsalet Rûmiyê ya ji me re hewa dide û hellek îlahî dide me. Em muhawele bikin xwe pak bikin ji tiştî me kirî berî hatinê Yesû el-Mesîh ê didî. Berî hatinê Yesû el-Mesîh ê didî. Hevo fikritin Încîl e. Em muhawele dikin em xwe pak bikin, berî Yesû el-Mesîh tê. Xêr e, tiştî berî ku ez dixwazim dêkim, ne her kes kane xwe pak bike. Xêr e, ez ê goşta re bikim. El-muşkile, muşkila ne di silûkî me re tenê de ye, welakin el-muşkile di tebîa el-beşeriyê de ye. Xêr e, em dibînin eno em di tebîetê me de em xutat in. Em şoşbîno didin û em nikanin wek mîsal em nikanin ji darek sêvê xero bûye kurmê lê xistî çûlût xwe diweşin em vê re bibên xêra xwe sêvna rend bi me de. Vê darî kurm lê xistî çûlûyî gundu weşîne û orda xwe berva hişkbînê de re tu nikanî vê darê re bibê sêvna rind bi me de. Yo jî sêvna rind bi me de. Xêra? Meişa? La tu yî dibînî ino vê keso yo jî vê doro ordo xdim re. Da re. Fe ekîd vê doro sêvno xoş no dide. Welakin vê doro ê çûn çê bibe, ê piştûnî çê bibe, wexto tu cizûrê gende û tebîetê gende tu gî bigewirî wê çoxê vê doro ê çê bibe û ê sêvno xoş bi me ro de. Ne waye? Wê sêvno xoş bi me de. Fe muhaweletê me ê zetî ê em dikin hevû tiştekî basît e, manê em silûkî xwe çêkin. Manê em silûkî xwe çêkin. Tayeb. Emeliyen çi mane siyê ez Mesîh li xwe kim heye wek Yesû el-Mesîh bi me re dibêje û pêxember Bolos berî giyo wexto ez bi Yesû el-Mesîh îman dikim, Bi rastî Xwedê ne tenê xetayê me dibîne, welakin hewa me di Yesû el-Mesîh de dibîne. Eno em di Yesû el-Mesîh de ne. Yesû el-Mesîh Xwedê bir el-Mesîh bi temamî li me dike. Manê çi? Manê hewiyetek ecer li cem me hebe. Vê hewiyetê ecer çi ye? Em qiçkit Xwedê ne. Em qiçkit Xwedê ne. Û heva ne tiştek e em îktîsab dikin. Heva tiştek etiyok meccanî ye bi îmanê em dibin. Ma wazê berî vê li ser en-Ne'mê tên kirin. Û me got eno en-Ne'mê hewa etiyok meccanî ye vê îstihqaq e. Em ne musteheqî vê ne'mê ne. Ne waye. Tiştî li diyê ez kê çû emeliyen ê Yesû el-Mesîh li xwe kim. Yesû el-Mesîh ne tenê çarçafeke em çarkin ser xwe. Ne waye. Welakin hewa quwetek daxiliye dî çi kero. El-Ruh el-Qudus di mero de rûdina wexto wexto em bi Yesû el-Mesîh em îman dikin. Nemteli min el-Ruh el-Qudus. Ha Ruh el-Qudus quwetê dide me, manê em bi xetiyê re bibin na û em bi Xwedê re bibin erê. Di hewa şecaetekê dide me, ciretekê dide me, manê em li hember tecrûbê em biskirin. Em hewa quwetê dide me, manê em bi quwetê xwe ê mehdûd em li hember her xetiyekê îblîs dide me em biskirin û em vê re şer bikin. Ne bi quwetê min welakin bi quwet Rab Yesû el-Mesîh ê di me giyo. Ê dema giyo. Di toliyê de ez dixwazim bibêm bi rastî di toliyê vê rûwê de her kesek ji me ya jî di her rojekê de wexta em kê xew kin em munebihî xwe eyar dikin ne were ez dixwazim ez filan saetê ez rabim. Manê rûwê din ez wî rabim. Fe ez û tu vo hel em munebbih ji xwe re eyar dikin, ez wek mu'min bi Yesû el-Mesîh, manê ortax ez ji xew rabim lê na. Lê ez hînê dixwazim ez di xew de bim. Ev tiştek. Tiştî din, îro şûrê Xwedê wek munebbihek ruhî ye di heyotî me de. Lê belê vê munebbiho, vê munebbiho ne ma ne em wê girê didin manê em bi korek ardî rabin yo jî bi korek ji vê alemê rabin. Hewa me debit dike manê el-heyat el-ebedî. Manê el-heyat el-ebedî. Hewa dî çi me do dike qêrîn bi dengkirinik yo jî bi dengekî hezkirinê bi te re û bi min re dibêje. Ji xew robe. Ji xew robe. Xelasbûnê te nêzîk bûye. Ji te ve pir nêzîk e. Ji xew robe. Zove li ber qêpî ye. Yesû el-Mesîh li ber qêpî ye. Ji xew robe. Wext tena tu hindo bikî û tu di xew de wî û îblîs bi te re dibê havo xweş e û havo nexweş e û hono bike û hono meke. Wext dar e. Dibe ku tu vê şûrno îro tu dibîsî, tu pê dihesî ino El-Ruh El-Qudus pêçiyê xwe dîdine ser mantîqokê di heyotî te de vê mantîqo xew kirî. Dibe ku elaqetê te sor be bi Xwedê re, yo jî orta xwe li cem te hewilî be wek rûtînekî. Dibe ku xetiyok veşartî di heyîtî me giyo de hebe. Karek ji karî a zulmê. Dibe ku bi rastî tu li paş wê zulmê tu xwe vedişêrî û tu û tu û tu dibê tu bi xwe re dibê eno ti kes min nabîne. Bi rastî dibe ku hilmek ardî li cem te hebe. Wextê te gî dibe û taqetê te tê dibe. Û te dawetê xwe ê semawî teşbîr kirî. Dibe ku xîsam, hesed, li cem te hebe ê ku nûr, nûrî hezkirinê te ji kesên din re veşartiye. Heger hînê tu di vê halê de tu dimeşî, bi rastî Bon bike û bon Ruhul Qudus bike, bilo ji te re pir mentiqo, bilo ji te re veke. Û ez niha jî te re dibêm ji xew rabe. Bi xwe re mebe îro ez kê siba ji xew rabim, ya jî ez ê paşê tobe bikim. Lano pêxember Bolos me re dibêje çi? El-an saatun. El-an saatun. Mûnebih, wexto bi sibê lê dikefa, tu çi didiyê? Tu xefwê didiyê, tu dibê ez ê dehe deqeyk din ez ê ji xew rabim. Ne were? Pêxember Bolos bi me re dibêje, El-an saatun. Li ser wê zirrî xefwê mekesî. Ji xew roba noko. Ev wext wextê qebûlkirinê Yesû el-Mesîh e. Qebûlkirinê Yesû el-Mesîh e. Û di toliyê de ez dibêm, ji vê cihî dermekefe wek tu ketî. Wek tu ketî. Ji vê cihî derkefe û qerarek tenê bigire. Her kesek ji me. Bila bi rastî rû bi rû bieyşe ino tu eskerekî tu di şer de yî welakin te xew nekî. Te xew nekirî. Ne wek dehiyok xew kirî. Derkeve ji bi derê û te Yesû el-Mesîh li xwe kirî. Derkeve ji bi derê û bînê Yesû el-Mesîh ji te tê. Xêra, dema pêxember Bolos bi me re dibêje, Li'enne l-leyl tenaha. Li'enne l-leyl tenaha. Û barbang û fecr, fecr, hatinê Yesû el-Mesîh pir nêzîk bûye. Noko, noko, vê soniyê wext e, manê ez û te bo ortox ji xew rabin. Emîn? Ka em bi ev re li mêkin, em serî xwe xwar bikin. Em ji Xwedî xwe re bi rastî em bang kin, em bibên ey Bavê me ê li ezmana, Em naxwazin em xew kin. Em naxwazin em di xew de bimînin. Em naxwazin ronahiya te li ser me winda bibe. Em naxwazin em wek wê ezarna bin ê ku bi rastî gitişt bi îhmal girtine. Ê ku zêdê çerê gindiyo nemo ortoxêkê vemre. Ji wê sûbetê vê alemê derkefe her kesek ji me. Erê ey bavê min, em îtîraf dikin îro bi rastî em dixwazin ey Xudan me yeqeza ruhiyê li cem me, me bi înşîxal û bi şoxlî vê dinyayê me me gewirandî. Erê ey bavê min, em îtîraf dikin ino bi rastî em pirr û em înşîn û tu tê de tune yî. Em hona difikirîn. Em îtîraf dikin ey Xudan ino em li gorî mêjî xwe em dimeşîn û li gorî fikrê xwe û li gorî şehwetê cesedî xwe em dimeşîn. Erê ey bavê min, me bibexşîne, ji me re xufran bike ey Xudan, ji ber ku xewnê me ya jî wexta me xew kirî ortax pir dirêj bû. Keselî me ji me re xufran bike ey Xudan. Sorbînê me bi te re ey Xudan ji me re xufran bike. Xetiyê me ê me veşartî ey Xudan ji me re xufran bike. Heger xîsam ya jî hesed li cem me heye ê dilî me tiji zihêr dike ji me re xufran bike ey Xudan. Em bang dikin ey Xudan û em ji te re li mê dikin her tim û her roj, tu her kesekî li biderê tu pîroz bikî, tu mimbarek bikî ey Xudan, her kesekî gul me dine. Û ez bi te îman dikim ey Xudan ino tu destî xwe dirêjî her ser kesekî li biderê kî ey Xudan ino dilî gindeyeke were gawrandin heger ji biderê derê. Em te spas dikin ji ber ku te îro fersend da me em ji şûrê te hîn û hîn em fêr bibin. Bi navê Bav, Law, Diyanê Pîroz, Xwedayê me yek e û gelê hazira dibêjin Amîn. Haleluya. Xwedê te pîroz bike mamoste, spas ji te re ji bo serê te demê te. Xwişk û birayên termîma dawiyê koma dagê muşereke bikin. Em ê to pîrozî kî pîroziya ey Xuda. Û heftê tê em navetê Xwedê em însa tê daqîqe bi hev bicivin bi navê Yesû Mesîh te mamosta te.